Li gundewarê dêra zorê welatiyekî sivîl li ser destê çekdarên Sûriyaya Demokratîk ku çekdarên PYD beşezterekene jê hate kuştin. Malpera fermiya Koalîsyona Niştimaniya Opozisyona Sûrî belav kiriye ku çekdarên PYD welatiyê bi navê Xelîl Abdulazîz ku bi xwe xelkê gundê Ebu Herdûb ê gundewarê dêra zorê kuşt û piştre tirmî wî radistî malbata wî kir. Li gorî malpera navborî ku dîmenên wî welatî diyar dikin ku guleyek di serê xwe de xwariye û piştî radistkirina tirmê wî xwenîşandanek li gundê wî hat lêdarxistin. Têde daxwaza sizakirina pêkîniran herwiha ew bûyer hat şermezar kirin. Li gorî raporta mehaneya Tora Sûriya Mafê Mirovan ku çekdarên PYD 42 kes di nevan de 3 zarok û 2 jin di meha borî de girtine û 2 ji wan girtiyan dibin eşkenceyê de hatine kuştin. Ji aliyê xwe vek Koalîsyona Niştimaniya Opozisyona Sûrî di civîna xwe ya borî de hemû kiryarên PYD şermezar kirin û banga giringiya bicîkirina cêgiriyê li Rojhilatê Çemê Firatê kir. Li navçeyên derveyî Kurdistana Sûriyê mîna Tebqa Reqa Menbic dêra zorê PYD bi hezaran ciwanên Kurd dane şehîd kirin û niha ji li wan navçeyan nerazîbûn û xwenîşandan û teqîn û terorkirin li dijî çekdarên Sûriyaya Demokratîk û PYD têne encam dan.